Navê min Sûriya Mihemed Hisên ji xwe ez penabera Serêkaniyê me em li kampa Waşûkanî rûniştîne. Êş û azarê vî gelê hanê dikişîne di nava naylona de bi rastî jî êşeke pir giran e. Yanî germayî pir pir germayekî îsal hat yanî ne yanî yanî bêçare bû yanî bi rastî jî av jî gelkî ne ne zêde lê hema milet di ber xwe da. Dîsê milet di ber xwe da û wek Yanî îdara me jî hinekî alîkarî bi me dikir, me girî gaznê xwe ban dikir, me digot av kêm e ya jî mersela germbûnê me alîkarî pê nayê kirin, me pir germ e a kon in, çadir in yanî zarok in nexweş dikevin wê zarokekî biçûçik li zarokê mala Sofî Ezîz bûn ji Serêkaniyê ji Xeraba bûn her kes mala Sofî Ezîz nas dike lawkê wan me'er pê veda çol e ax yanî çare çare tune yî bêçare yî. Yanî bi vî rengê hanê pir tişt çêdibin, dayik êşa dikişînin. Yanî him him dîwan e, him serşok e, him cihok e. Bi hezar rengî tu kari nav lêke yanî xêmek e. Ser 5 mitra, 6 mitrayî alîk ji xwe re kirine mitbex, alî kirine ê germ jî yanî Dibê çi yanî miletê Serêkaniyê dixwazin li warê xwe vegerin. Ji xwe însan zakîrayî venager ille mere li cî warê xwe vedigere hinekî zakîra mere vedigere. Em ji cî warê xwe derketin heta zakîra me nemayî yanî ji germayiyê. Dîsê jî gava em bixwazin me vegerînin saetan xweş be û komînê cîhanê bi hev re alîkariya me bikin em li cî warê xwe vegerin ew ê baş be. Ji bo dewleta nû jî yanî ew jî pêr bibe alîkar. Ji ber ku yanî bêtirî wî Tirk jî naxwazin yanî gelê Serêkaniyê li Serêkaniyê vegerê. Em dixwazin li cî warê xwe li Serêkaniya xwe yî em tê de mezin bûne em lê vegerin. Hîn miriyê me di wê derê de ne. Ev bû şeş sal me miriyê xwe nedîtin. Em neçûn li ser qebristanê wan. Hinek di ber qebristana re derbas dibin fatîhakê dixwînin. Ê wê fatîha jî nayê xwendin. Gelo çi hatî serê miriyê me çi bûye? Em wê jî dixwazin, cî warê xwe dixwazin. Lê parastina me bira Qesedê be.